Denge gel, Denge Kurdistaniye. شنوندگان چند رادیو دنگ گلدن باش کدارن هجه یرو 27 جوت مه 2025 دوشنبه بروکسل ساعت 8 لا مدده منو چین سرس به پیشکش بکن دم آزادی رو برا پویا ایرو هفسروکن دم پارتی تکیلداری بریارا و کشینا گریلا جیوینکه چپمنی لدار بخن تفگر آزادی کردستان بدا خویانه که راگهاند قوام بریاردایه هیزین خوش ترکیه و کشینن 25 گریلاین هپ پگه و یش آستاری تفری دا خویانه بون و پنگا و نویا تفگر آزادی لهر دری دنگ ودا دم پارتی جی و تکیلداری و بریارانو ایرو da xuyaniye kebide. Ligur agahyan ve hevserok tülay hatimoğulları utuncer bakırhan roja düşeme angoyin ro civineke çepemeni darbuxe. Civina çepemeni saat yazda an lo hotela Hilton'e yalı Ankara'ya pekte. Diven haberede dem parti ragahan dubuku ve heyeta İmraliye 28 jotmehe beseruk komare AKP'ye Erdoğan re hevditine bike. Hevditine heyeta dem partiye İmraliye ya beseruk komare AKP'ye Erdoğan re hat taluk gerin. Ligur agahyan ve hevditin sihi jotmehe روژا پنجشنبه پیکوره هاتراگانو که هفدیتین ویل آواهیا بیشتپه یه سرکومار AKP اردوان پیکبه ده چارچوه بانگا اشتو جواکا دموکراتیک ده بریانها جیدنا برا آلیان ده دو هفدیتین پیک هاتبو پشت جیوینا چپمنی گل قندیله رایدارین AKP'yi da huyaniyedan Serokkomari AKP Recep Tayyip Erdoğan pişti daxuyariya tevger azadi dicivine daxvi Erdoğan balkşan hevdanen ali u kesen kuduxazın pevajü ji riyawe derxinin ugut ve kesen wa derkevin lebele emene kevin van dehfikam teviku ev saleke pevajü bagaven tevger azadi pişti keveji Erdoğan'e gavne aveti gut daxwazamez zelale mabestamez silaha em daxwazın rewşeke vusa lehereme serdespeku tede آرامی آشتی و اولکاری براتی هبه و دایی که نگیرن و نفش مروان تیده هبه نبن شورمند سرکومار ترک Erdoğan Mehmet Uçumji da xuyanekta Uçumji işaret begaven hukukir ugut dibe murov destnişan beke ku da xuyaniye hatiye dayin hem jihela rewşa lehereme hem jihela yekitu yekbune leguri perspektifa giştiya Türkiye bu saatte femkirin ku amade kariyen tekildari hukuka pevajuya ve guhez ji dinavde ve yek be yek bengav pek ben u begaven xurt ben Gaven Xurt ben Ani Vezir Adalet ya Türkiye Yılmaz Tunç diyarker ku evve hafteye Gaven dve verin avetin binirxinen Yılmaz Tunç dazanın ku de hafteye anu de komisyona hatiye saskerinde jibu xurtkerina yek buna civaki çıgav dve verin avetin de vere nirxandın Tunç iddiakir ku ve de komisyona demokrasi xoşkubrati u hevgirtina milli de ve hafteye gaveke girin vere avetin Alikari Serokkomar Cevdet Yılmaz ji derbare biryara tevgera azadiye daxvi Cevdet Yılmaz diyarker ku pevajuya ji bu çaresiri pirskireka kurt hatiye desbekirin edi wergeriyaye daxwaza hevbeş acivake ugut em hevidikin ku biryara PKK'ya ve kişina ji Türkiye pevajuye bilestir bike Serokkomar komisyona karender veya meclise Fuat Oktay ji biryara tevgera azadiye weke kaveke diraz binavkir Fuat Oktay Gut serfrazi ve pevajuye ve tevahi Türkiye be Türkiye xwe be Kurde xwe Arab Laz u Çerkeze xwe be
Gavanuya tevgera Azadiya Kurdistanê avet li cîhanê jî deng veda. Rojnama İsraîl Hartis biryara dîrokiya tevgera azadiyê di malpera xwe de wiha weşand. Partiya Karkerê Kurdistanê PKK di çarçove pêvajoya aştiye ya bi hikûmeta Tirk re ragihand ku şervanên xwe ji Tirkiye vekişîne. Ji rêveberên partiyê Sabri Ok got ku hemû hêj ji bo pêşî li pevçûn û provokasyonan bêgirtin ji Tirkiye hatine derxistin. Sabri Ok bank li devleta Tirk kir ku gavên hukukî û siyasî bavêje. Ajansa Navnetewya İngilîzan wiha bahsa daxuyaniya dîrokî kir. PKK li Qandîlê daxuyaniyek da û got ku şervanên xwe ji Tirkiye vekişîne û pêvajoya bêçekkirinê didomîne. PKK daxwaz kir ku hikûmeta Tirk kanûnên entegrasyonê derxîne û rê li ber beşdariya wan a siyasî veke. Serkeftina vê pêvajiyê ne tenê siyaseta Tirkiye lêbelê hevsengiyên herêmî yên wekî têkiliyên bi hêzên Kurdî yên li Sûriyeyê re jî dikare bandor bike. Derbarê biryara vekişîna hêzên gerîla malpera çepemeniya ya Amerîka politika jî wiha cih da daxuyaniya ku rêveberê KCK Sabri Ok xwendî. Ji bo pêşvebirina pêvajoya aştiyê divê Tirkiye gavên hukukî siyasî bavêje. Berdekî karên derve yê KCK Zagros Hîva jî diyar kir ku destur nedayîna bikaranîna Kurdî li meclisê û neguhertinê şert û mercên rêber Abdullah Öcalan pêvajo Asêmaye. Malpera nûçeyan a Amîratê nasyonal jî bi vê sernavê cih da nûçeya derbarê mijarê de. PKK li ser banga serokê xwe Abdullah Öcalan ragihand ku şervanên xwe vedikişîne herêma Kurdistanê Başûr. Di civîna çepebeniya li Çiyayê Qandîlê de PKK got ku pêvajoya aştiyê ketiye qonaxa duyemîn û bank li Tirkiye kir ku kanûnên ku beşdariya siyasî ya PKK misyoger dikin zû derxîne. Sînûrên naskirina mafên Kurdan ji alî Ankareyê ve û helwesta hêzên herêmî li hemberî Xweseriya Kurdan dê demokrasiya aştiyê diyar bike. Ajansa Navnetewya nûçeyan a Qatarê El Cizîrê jî diyar kir ku PKK piştî têkoşîna çekdariya 40 salî ragihand ku hemû hêzên xwe ji Tirkiye vedikişîne herêma Başûrê welêt. Ev gav di dîroka rêxistinê de yekem carek ku têkoşîna siyasî li şûna şerê çekdarî tê tercih kirin. Rêxistin diyar kir ku ji niha û şûn da wê ji bo nasname û mafên Kurdan bi rêbazên demokratîk tê bikuşe. Çavdêr dibêjin ku ev veger di bîra civakî ya yek ji pevçûnên herî dirêj ên Tirkiyeyê de xelek giring e. Li Osloyê ji bo banga rêbera po civînên gel hatin darxistin di çarçova pêngava aştî û civaka demokratîk de endama meclisa kenekên Nilüfer Koç li paytaxta Norveç Osloyê bi ger re çend civîn pêkanî. Roja pênşeme bi pêşengtiya NCDK Osloyê rêxistina jinan a Norveçî û Solidarîst Med Kurdistan civînek hat pêkanî. Nilüfer Koç bi zimanê îngilîzî pêvajo nirxand û jinê Norveçî û xwendekaran alaqeyek mezin nîşan da. Roja şemiyê jî li navenda civaka demokratîk ya Kurdan li Osloyê civînên gel hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê Nilüfer Koç derbarê pêvajoyê de nirxandin kir û bersiv da pirsên beşdaran. Di civînê de gel diyar kir ku ew bi rêber aporêne û bawerin lê salek derbas bûye û dewleta Tirk hîna gavek neavêtiyen. Ji bo selameta pêvajoyê pêwîst e rêbera po demildest azad be. Li wan Riha û Mêrdînê ji bo gerleyên şehîd taziye hat danîn. Di 25 Cotmehê de navenda ragihandina HPG şehadeta neh gerleyên azadiya Kurdistanê ragihand. Li pey ragihandinê li wan Riha û Mêrdînê ji bo gerleyên şehîd şîn hatin danîn. Şîna li Wanê li taxa Xaçortê ya navçeya Riya Armuşê hat danîn. Endam rêveberên partî û saziyan ji di nav de gelek kes serdana malbatên şehîd Rewşen Kaçak kirin û sersaxî xwestin. Ji bo gerleyê ji astarê Kevser Renê jî li bajarê lê ji dayîk bûye Rihayê şîn hat danîn. Nûnerên partiyan rêxistinên civaka sivîl jî di nav de gelek kes serdana malbatê kir. Sersaxî ji malbatên şehîdan re xwestin soza xwedî derketira li mîratiya şehîdan nû kirin. Li navçeyên Sêbîn û Qoserê yê Mêrdînê jî ji bo gerleyên şehîd Deniz û Sevgî şîn hatin danîn. Li Sêbînê gelek kes serdana malbata şehîd Mahsûn Deniz kirin û sersaxî xwestin. Piştî rêzgirtinê parlamentera Dem Partiyê Beritan Güneş Altınaxivî
Bavê şehîd Remzî Deniz bi xêrhatina girsiyê kir û got ew şehîdên Kurdistanê ne serêgelê Kurd sabe. Piştre girsê çû navçeya Qoserê û sersaxî ji malbata gerleyên şehîd Xıdır sevgîre xwestin. Beşdaran gotin ew heta dawî xwedî li nirxên xwe derkevin û têkoşîna azadiyê berfirehtir bikin. Li Hanoverê êrişî sersaxiya du şehîdan hat kirin li bajarê Hanover Almanyayê şîna ku ji bo du şehîdan dihate plankirin ji ber serdegirtina polîsan hate betalkirin. Necêdeke Koma û Fed demê di saet 14 de li pêşiya parlamentoya Saksonya Jerîn daxuyaniyê çepemeniyê dan û serdegirtina polîsan protesto kirin. Di daxuyanê de hat destşankirin ku destwerdana polîsan êrişa li dijî nirx û azadiya hizrî ya gele û wa hat gotin. Îro dikarin me ji salon û qadan dûr bixin lê nikarin bîranîna şehîdên cotmehê ji bîra me bibin. Ji ber ku ew bîranin parçeyeke têkoşîna azadî û kevî û piştevaniyê ye. Em ê li dijî zextan pêdeng nemînin em şehîdên meha cotmehê birêzdarî, minnetdarî, biryardarî bi bîr tînin. Mossad iddia dike ku İranê amadekariya êrişeke mezin li dijî İsraîlê dike. Mossad iddia kir ku İranê toreke di asta navê tevê de ava kiriye û plan dike ku bi hêzeke ku ji 11,000 kesan pêk de êrişî hedefên İsraîlê bike. Mossadê diyar kir ku yek ji wan fermandareke ku dibin rêveberiya İsmaîl Qanî de ye. Mossadê ragihand ku fermandarê İranî Serdar Emar artêşeke ji 11,000 kesî pêk de ava kiriye û ev artêş di salên 2024-2025 de êrişî hedefên İsraîlê yên li Yunanistanê Almanyayê kiribû. Mossadê diyar kir ku Amar toreke navê tevêyî ji bo pêkanîna êrişan ava kiriye li Îranê ev yek red kir.